Niha nûçegiyana me Ceklîn Brîmo ji Helebê amade ye, me rewşa dawî jê bipirsin. Dem baş te re li wê derê rewşa dawî çi, çi agahiyên herî dawî li ber destê te hene? Belê, dema te jî baş be. Bi rastî heya niha, heya vê kêliyê hîna şer û pevçûnên giran li ser her du taxan hîna jî heya niha berdewam dike. Bi çekên giran, bi tang û topên giran ev çeteyên taybet girêdayî dewleta Tirkiyê weke ku te jî aniyê ziman El Hemzat, El Emşat, Nûridîn Zingî heya niha li derdorî taxê xwe bi cih kirine. Heya niha jî bi tang û top û çekên giran taxên Şêx Mexsûd Eşrefî topbaran bi taybet jî Malên sîvîlan dikin armancên van êrîşên xwe. Ji xwe ku te jî behsê kirî him jî asayîşê jî ragihand ku niha bi rastî yanî hejmarê birîndaran zêde bûye. Niha gihiştiye si birîndar him jî çar ji welatiyan şehîd bûn. Ji xwe beriya nîv saetekê em dikarin bêjin ku zarokek bi temenê 13 salî ew jî gihişta asta şehadetê jiyana xwe ji dest da. Bi rastî niha em dikarin bêjin Ku her du tax di nava rewşekî pir xirab de ne, yanî êrîşekî bi hov, êrîşekî dijwar, ne normal heya niha vê kêliyê. Ji ber ku niha bi çekên herî giran bi rastî em me nikarîbû ku em li derve em beşdar bibin, ji ber ku heya niha balafirên bê mirov, balafirên keşfê Heya niha li ser ezîmanên Şêx Mexsûd Eşrefî hîna nerewestiyaye. Yanî heya niha him bi balafirên dirûn êrîş dikin, him jî bi çekên giran heya niha êrîş dikin. Ji xwe hin hejmarek ji tangên xwe, topên xwe jî niha li derdora her du taxan bi cih kirine. Bi rastî yanî heya niha bêdengiyek ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve heye. Heya niha tu daxilî nede. Heya niha ji bo yan jî ragihandina agirbestekê yan jî ji bo ev êrîş werin rawestandin heya niha tu gav nehatine avêtin. Yanî niha jî bi rastî yanî rewşa nexweşxaneyê bi taybet yanî gelekî xerab e. Yanî kêmbûna derman yanî derfetên dektoran heya niha dektor vir tune ne. Him jî yanî bangewazî hat kirin ji bo gel berê xwe bide nexweşxaneyê Şehîd Xalid El Fecir. Yanî xûnê ji bo Kesên ku birîndar bûnê nexweşiya wan giran ji bo xwînê jî bidin. Bi rastî yanê hin ji birîndaran yanê birînên wan gelekî yanê giran in, hin ji wan sivik in di nav de jî ji xwe me ragihand ku zarok jî hene, kesên temen mezin jî hene, jin jî di nav de hene. Yanê hin ji wan yanê mihtacî ku emeliyet bikin, yanê mihtacîn tiştên pêwîst in. Îca ev tax bû çar meh e Dûrpêçkirî ne. Ev ne cara yekemîn e êrîş bi vî rengî, bi êrîşekî hovene van çekên giran ser her du taxan têye kirin. Ji xwe beriya di 22 Kanûnê carekî dîtirê êrîş çêbû, agirbestek hate ragandin. Lê îro roj ji hêla van çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê carekî dîtirê ev agirbest têye binpêkirin, bi taybet jî Bendên peymana yekê Nîsanê îro roj dîsa yanê binpê dibe. Yanê heya niha vê kêliyê Şer û pevçûn hîna ranewestiyaye. Heya niha vê kêliyê hin jî hejmar hejmarên birîndaran hîne jî zêdetir dibin ji ber ku topa baran ser malên sivîlan de çêdibin. Yanî sivîlan dikin armancên van êrîşan zirarên canî jî çêdibin, zirarên madî jî yanî çêdibin binesaziya taxê jî yanî zirar dît. Bi rastî yanî heya niha vê kêliyê ev zêdetirî 5 saetan e topa baran ser taxê nerewestiyaye. Yanî heya niha hîne jî Êrîşên wan yanî ne sekinî ne. Yanî di van kêliyan de em dikarin bêjin ku hîne şer û pevçûn ser her du taxan hîne berdewam dike, ne diyar e. Yanî hewldanên wan hene ji ber ku bi çekên giran, hejmarekî pir mezin niha ev çete êrîşê van her du taxan dikin. Yanî ew dixwazin ku têkevin nava taxê, taxê têxin bin kontrola xwe. Lê bi rastî yanî li milekî dîtirê yanî dîsa jî ez dikarim bêjim ku Gelê van her du taxan dîsa jî berxwedaniya xwe berdewam dikin. Yanî her kes di malê xwe de ye, her kes malê xwe, zarokên xwe diparêze. Lê di malên xwe de jî têne hedefgirtin. Yanî ev topên wan, tangên wan, çekên herî giran yanî li ser malên sîvîlan de yanî çêdibin. Yanî bi vî rengî yanî dixwazin ku taxê vala bikin. Yanî siyasetekî pir ez dikarim bêjim qirêj li ser van her du taxan dixwazin bidin meşandin. Taybet ev çeteyên ku ji vê sibehê ji xwe Asayîşê jî bi daxuyaniyekî ragihand ku çawa êrîşî herêma Şiqeyê dikirin bi balafirê keşfê ji xwe di encamê de dîsa jî du sêvîl birîndar bûn û yek jî gihişte asta şehadetê. Yanî heya niha hîne jî şer û pevçûn, hîne jî topabaranên giran ser her du taxan ez dikarim bêjim hîne jî berdewam dike. Ji ber wê jî me nikarîbû em li derve tevlî bibin, em rasterast em rewşê ji nêz ve yanî em ji we re jî parve bikin. Ji ber ku niha deng tê bihîstin çawa ku bi topên giran ser malên sîvîlan niha taybet li derdora me yanî deng pir mekin tê yanî tang û topên xwe li ser malên sîvîlan de tînin. Yanî ez dikarim bi vî awayî rewşa herî dawî ku niha di van kêliyên ku em beşdar bûnê bi vî awayî li ser her du taxan heya niha şer û pevçûn berdewam e. Heya niha topabaran li ser her du taxan jî heya vê kêliyê hîne jî berdewam dike. Baş. Baş e nûçegiyana me Ceklîn Birîmo em spasiya te dikin qewet bişter. Gelek spas.